Jinên bajarê Amedê ji bo ku zarokên xwe xwedê bikin karê zehmet dikin. Hin kar hene dibin pileya germaya hewayê de jî divê bêne kirin. Ji wan yekî karê çêkirina amûrek tenûrê ye. Jinên taxek ên Amedê tev de karê çêkirina tenûrê dikin. Her jin li ber mala xwe an li hewşa xwe ji heriyê amûra tenûrê ên nana çê dikin. Eda zlam tuneye em mecburin degiş öğrenciye eda xaniye mebere axiru meşgul kiriye eda welam çerk zlamê rahmet kiri wem tendura lê dikini o da em xwe geçma xwe kes yardım nadime Mesela germe wala bedve tava vineye em geberdibin em dimirin ekam çerk em jî mecbur ha wat me gişad naram gişad tendurcîn em lê dikini wala şkarê xeke çêtir Jin dibêjin çêkirina tenûrê gelkî zehmet e. Sibehê zû dest pê dikin heta danê êvarê berdewam in. Di bin tavê de heriyê bi ka û hêriyê distirên dûvre bi avê şil dikin, şikil didin û dikin amûrê tenûr û nanê xwe têde çê dikin. Bi navekî din fûrnên xwezayîne. زعمتا پر آخ ام سری سبیر راد با آخ جمرتی ام پیله دک شل دک حریا خو پیله دک و موانی چه دک جاری قره محج دبام لیدخ اری مشتریه متیم دفروش 10-15 حبا باردکو دبه كلمة حرية معش تنيو وقلر تنيو از خب تنيو لأخواتي كم كاتشارك ما زرم تنيو كاكي هواس تنيم ميريج نخوشو هاش خب تنيو لألي كاتشارك Havine mesela germun evkaretleri havine dikin. ام هافيني ذكرنا كامي كلها رئيشة شولي تنيو نكاب شغلو Kurd li ernigariya xwe bi hezaran salan tenûr bikaranîne. Ev kevneşopî hê jî bi destê jinên Kurd didome. Tenûr him xwezayî him jî bikaranîna wî hêsan e. Lê çêkirina wî jî gelek zehmet dixuye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.